Heciyê Cindî, Hêwarî, para dida, li serê riyan. Edî kevaniya tevderekên rêwiyan kiribûn, her tişt anîbûne ser hevdu. Zû da ve eyarên karan rûçikandibûn, kiribûne xoy devê, miz dabûn, hasil kiribûn, kiribûne hebanên terikî, wekî tê av jî bikirayê tê nediçû. Esa mitîn kiribûn. Mêran pezek dudu şerjê kiribûn, goştê wan kiribûne qeliya sar. Goşt di nava hev de rind qelandibûn, kiribûne nava wan hebanan. Tiştek pê nedihat. Bi qeliya sar ve tevayî gelek kade, rûn û mirtoxe, hewle kiribûne nava nanê loj, issa hazir kiribûn. Paşê penêr rind bi kefa ziha kiribûn, xwê kiribûn, ew jî danîbûn, kiribûne nava torpeyan. Xurçikek jî tije nanê destexan, nanê kolik boynik û loş kiribûn. Sê xurç tije xwere kiribûn. Wekî rêwî ku wê biçûna kêmasiya wan tune biya. Wan kincên xakirinê jî amade kiribûn. Goreyên saqdirêj û yên edetî, kiras û derpe, serpe û kincên din yên binî. Bi binê bincengên Elî Axa û Cindoyê Ûsiva pereyên sedmanatî dirûtibûn. Issa dirûtibûn, wekî kesekî nikaribû tê derxista ka pere bi wan re hene. Hemin pereyên berde jî kiribûne bêrîkên xwe. Ji bo Cindiyê Ûso û qanatê Nadir papax anîbûn. Hersêkan bêşmêr jî xwe kiribûn, çerkezî, sapokên kinyazî. Lê Elî Axa papax nedabû serê xwe. Dîsa kolozê birîşî dabû serê xwe û gotibû, Papax ji navê min re dest nade. Lê bira her du lawik papaxan daynin serê xwe. Gotî ez û wan ji hevdu cuda bin, wekî xelk jî bi me re hesaban daynin. Bi vî terî her tişt edî amade bû. Dima wekî sibetirê bi xêr û xweşî bi rê bikevin. Edî ma bifikirin derheqa hespan de. Beriya razanê têr av dane hespan, alfê wan danê. Paşê destê berbangê dîsa çûne tewlê, vê carê îcar xulam û xizmetkarên mala axê hesp rind mehes kirin. Paşê çotke kirin ji wê û bi şûn de şitav kirin. Pînekî zivir şil kirin û bi wê hem toz li ser hespan hildan hem jî canê wan paqij kirin. Dêlên her sê hespa jî paqij şûştin. Bavê ser helbet girêfûtk lê girê dan, ji wê û bi şûn da teze zîn û bûstana wan lê kirin. Lê hema issa kirin wekî tengê wan neşide. Hespan jî mirov digot edî texmîna riya dûr kirin. Lema gava ku ava wan anîn, têr weke zikê xwe veçinîn, alfê ku dane wan, Berê gîha paşê jî ka û cih e, dîsa têr xar in û li hêviya siwarên xwe man. Wê biçûna riya dûr. Edî bi çavkêlkê sibê re hersê siyarê me jî xewa hingorî hişyar bûn wekî bi rê bikevin. Wê biçûna Qersê. Dê heta Qersê jî gotî biçûna Sûsizê, gundê Êzdiyan. Paşî derbazê gundê Gulheyranê bibûna yê Fermesonan. Biçûna Bozarçûxê, gundê Cemaldînan. Ji wê û bi şûnda wê biçûna Tekneliyê, gundên Celaliyan. Poşta Xirabe, an çawa ku dibêjin, Qanîgolê. Paşê biçûna Bolixê. Gundê Celaliyan hêja biçina û bigihîştana Qersê. Wekî wê derê jî biketana maşînê, berê xwe bidana welatê xerîban. Vê demê cindiyê Ûso bi qanatê Nadira derketin derva, wekî ser çavê xwe can bikin. Sterka sibê edê rind xuya dikir û bayekî hênikî xweş dihat. Gundî ker bû, bi tenê ewteewta sayîlan bû. Lê tu were hema wê gavê ji malekî ne ew qas dûr, dengê hurmetekî bi ber guhê qanat ket. Wî guhê xwe da ser û rind xeberê wê gudar kir. Cindî texmîn kir wekî qanat gudariya wê dike, kir ku bilezîne. Qanato, wî got, kerem bike em herin. Belê, wî got, lê bidî xatirê Xwedê, bibêje şev nîvê şevê ev kî ye esa dinivijîne, çi qewimiye? Hey mala te ava be, ji çi re te nebîstiye şerê li ser Qeregolê, li rex poşta xirabe? Şerê par payîzê, wexta ku cerda Emerê Hingoyê Xalikê, ku ji Romê tê û tevî her heft kurên Keremê Bazarçûxê davêje ser Xaltê Temo, Ataşê Xwedo, Sinco, Emir, Ozo û du eskerên Ermenî derheqa wê de ye. A remet li bavê te be. Hema dereqa wê de ye. Evên te diçin Qersê kincên bûkê bînin. Gawa ku ji şeher dertên, têne hinda tekneliyê, nêzîkî poşta xirebe dibin, rastî cerdê tên. Tivinga li ser destê Xalid naxebite. Ew ku ranêzîkê erebeçiyan dibin, Ozo mîna qitîtka kulê xwe davêje ser pişta hespê, de gidî bajo. Tê wekî hewariyê daxe. Qaçax didin pey. Dikin nakin tiştekî pê nikarin. Evê te jî tê şatiroxliyê mala çaçanê mixo hewariyê dadixe. Heta ku siyar dibin xwe bi hewariyê re dadixin lê dinihêrin yek maye sax, yê din tev hatine kuştinê. Hûrmûrên bûkê jî hemin tev de hildane, talan kirine û birine. De ev jî jina xaltê Temo ye. Her êvara Xwedê û sibean ji xwe bi xwe re dibêje û dilûbîne. Li hiviya wê rojê maye ka kê here heyfa mêrê wê hilîne. Belê, belê, qanata ha bi fikran de got. Lê binêr, rozgara me çawa ye ha? Niha jî hûn dixwazin em bi wê rêva herin Qersê. Lê çawa? Na heyran serê ku neyşe, ne hewce bidî ber benikan. Heke ez beledê we me, hema niha da gotî hûn gura min bikin. Em di wê rêva neçin. Wê lezê Elî Axa jî ji mal derket. Kuro? Got. Xwedê mala we ava bike. Ne idî sibe ye. Em ê êdî çi çaxê riya xwe biqedînin? Axa, Cindî got. Qana dibêje em di Qersê re neçin, rêke tirs e. Lê em ê ku re herin? Em ê Gumiriyê re herin. Ew nebû qanatê min. Em ê bi derengî bikevin, rê dûr e. Axa, Qanat gotê. Hela bav û pîrên me gotine. Bira rê be, bira dûr be. Lêdî ez ew qas erd ji çi re hatime? Wekî xatirê te nîbya qe ez dihatim. Rast e, tu axa yî, lê niha ez jî beledê me. Xwedê neke tiştek bê serê te, xelqê çi ji min re bibêje? Qanatê min, Elî Axa bi henekî got. Wele min ya te nedikir. Lê çi bikim? Ez zimana nizanim. Û nava deqekî de hespê amadekirî deranîn derva. Xulam û xizmetkaran bi dizgînên hespa û zînên wan girtin. Hersên siyaran piyên xwe danîn nava zîn, ya Xwedê, ya Şems. Xatirê xwe ji herçî verîkirî xwestin û serên hespa ber bi elemê kirin. Yê xwediyê kolozê devetokî kete pêşê, her du jî dane pey û lê nihêrîn, sê siyar jî hatin gihîştine wan. Wan gotê hesp wegerandana. Berê xwe dane Gumiriyê, wekî wî çaxî jê re digotin Aleksandrapol. Wê rojê edî xwe bi maşîna tilbîsê re negiyandin. Wê şevê li çayxaneya Pêto man, hesp jî vegerandin û sibetirê zû li maşîna ku ji Qersê vedigerîne hêja siyar bûn û çûn. Kêfa her sê rêwiyên me xweş bû. Deh qanat hem bi zimanê Urisî hem jî bi zimanê Ermenî dizanibû lê herdên din jî bi Tirkî zanibûn. Evên te heta Tilbîsê, Bakiyê û Maxaçkalayê xwe Tirk û Tetar hesab kirin. Lê ji wê û bi wê de carinan xwe Ermenî hesab dikirin, carinan jî Tirk. Wekî din nedibû, derheqa Êzdiya de hindikan dizanibû. Lê ji yên din re heta ku şirove bikirana Êzdî kê bû? Ew jî wextek bû. Ji wê û bi şûnda ku hata gihîştine Moskvayê, digotin em diçin cem padşa. Hilbet qey şixulekî me heye. Lê gava ku li Moskvayê peya bûn, berê xwe dane Îrkutskê. Ji wê û bi şûnda jî Nîjnî Udînskê, bajarê Tûlûnê. Vê carê jî qanat pirseka din ji ber xwe derxist. Carekî urisekî rûspî terikî nêzîkî wan bû. Te ku lê binêriya saw jê digirt. Nêzîkî evên te bû, pirsî çika ji kî derîne, paşê hewaskar bû çika bi ku de diçin. Wî çaxî qanat gotê. Gaspacîn, li me nakeve em ji te pirs bikin, çika tu kî û bi ku de diçî. Lê em ê caba te bidin. Dizanî em bi ku de diçin? Bi ku de? Em diçin şerê Uris û Çaponan. Em bi dilraziya xwe ji Kafkazê derketine wekî herin alî eskerê me bikin. Demek seva wê yekê hûn hatine heta li vê derê. Ewî hipiz bi dilekî barîstan gotê, Maladiets moy birat û destê xwe pişta qanat xist. Qanat ji gotina xwe razî ma û şama wekî heta vê derê kesek bi sira wan nehesiyaye. Ev yek Elî Axa jî bihîst û pesnê beled. û tercmanê xwe da. Çûn ha çûn. Bi rê de edî hikayet nema wekî cindî û qanat nedigotin. Li cî bi cîyan jî bi dengekî hêdî distiran û bîranînê xortaniyê û zarokatiyê danîne bîra xwe û rojekî jî gotin wekî edî gihîştine Tulûnê. Wey çi şayî ku kete nava hersê siyaran. Rabûn karê xwe kirin û çûn li ber derê vagonê sekinîn. Cî nenas bû lê li vira çiya hebûn, hewa hênik bû. Te digot ciyê zozana ye. Gul û giyayê wê jî dîsa li her deran şîn bibû. Esil te digot bîna gundê wan dîgora çiyê dihat. Hersêk peyayên me berê xwe dane bajêr. Wekî ne ew qas mezin bû. Vê carê qanat li pêşiyê bû, herdê din jî dabûne pey. Qanat carekî jî dîna xwe da kaxaz û li vir ancax famîlek jî xwend û ji yekî dudan pirsî, Hûn cihê Îvan Îvanovîç Îvanov nizanin? Lê naz nakin? Yê pêşiyê yê dida û sisiya bersiva wî nedan. Milê xwe hejandin û bi riya xwe de çûn. Axirî Elî Axa got, Axirî, axirî Qanat gotê. Sebir bike, ew ê ku hata li vir hatiye wê bibîne. Û dîsa bi pêş de çû. Vê carê Qanat nêzîkî yekî bû, rengê yakûtan lê dihat û pirsî, Gelo tu mala yekî Qemer, Dêmelî Çornî nizanî? A, mala wî mêrê jina Lîtkîn ya Ana Kartaşovayê? Qanat bi destê xwe re bi ser ket û gotê, Belê, hema mala wî. Dewekî isa ye bi vir de were, ez ê nîşanî we bidim. Wî got û hinekî bi wê de çûn, bi tiliya xwe nîşan kir, Howa ewa hanê ya rengspî ye, herin. Qanat li vir zimanê xwe gest û ti tişt axê re negot. Bi pêş de çûn, gihîştine wê malê. Qana destê xwe derî xist û bi destê xwe re qîzikeka reşikê xurtik hat derî vekir. Kincên Elî Axa dît û pê re pê re bi paş de zivirî. Wî çaxî jinikeka çavsûtî porzerîn derket, zarokek di hembêza wê de, kurtikekî biçûkî qimer li pey wê, bibaxşînin Qanat gotê. Ev mala Lîtkî ne. Demek ya Îvan Îvanovîç Îvanov? Jinik hevekî vekişiya paşê got, Belê. Ev e mala Îvan Îvanovîç û sekinî li wan nihêrî. Dibe hûn ji Kafkazê ne? Belê, em ji Kafkazê tên. Qanat gilî di devê wê de girt. Em dixwazin Îvan Îvanovîç bibînin. Û zûrbû li gedeyê pêşa diya xwe girtî nihêrî. Paşê dîna xwe da rengê Elî Axa. Çakûçî yek e, wî di dilê xwe de got û bi keremkirina hirmetê edî çûne hundir û taxeka paqijî rind hilatî. Rûniştin û li dîwêr nihêrîn. Şiklekî mêrikekî bi papax wê derê hebûn. Elî Axa lê nihêrî, lê nihêrî û çû girte destê xwe. Ê te Egît? Wî gote jinikê. Niyêt, jinikê got. Ê te Îvan? Elî êdî dengê xwe nekir. Mirov digot her tişt fehm kir. Lê Îvan niha li kî derê ye? Qanat pirsî. Li ber dikanê ye. Wê niha bê. Min qîzik şand wekî gazî bike. Xeber di devên wan da. Malxêm malê jî hat û gava ku çav bi kincên êzdiya ket, çav bi birê ket, bo qurîniya wê xavîte ser dest û piyên birê. Hêsrên tevî hevdu gilorî erdê bûn. Diçûne rûyên hevdu, destên hevdu, çavên hevdu. Jinik û zarok ecêb mabûn. Nizanbûn çi diqewime. Paşê gava ku hinekî hêsa bûn, teze Egîd, Cindî û Qanat çûne dest û riyên hevdu. Teze xoşbêşî dane hevdu. Zimanê Egîd hinekî giran bibû. Lê yên bi te re kanên? Elî Axa pirsî. Emirê Simo wele ev çendek e çû. Qey rastî we nehatiye. Lê a to feqîrî. Li vir teqdîr bû. Ê remet lê be birê gotê. Lê tu çawa yî? Te famîla xwe navê xwe gihastiye? Lê min ê çi bikira? Gotî nav û famîlekî isa biya wekî xelqê li vir ji min nesilkiyana. Erê Qanat bi fesal got. Lê Lîtkîn kê ye? Mêrê vê hirmetê bû. Famîla wî ye. Îcar tu di mala wan de dimînî? Eliyê bêsebir pirsî. Xêr, Egîd cawa birê da. Niha ew li vir namîne, çûye. Û hêja bi tenê giliyên şebabê balo hate bîra axê. Di binê zimanê wî de tiştek hebû, wî nedigot. Axê xwe bi xwe re got û vegeriya aliyê birê. Demek tu şilet û edî zar û zimanê wî negeriyan. Erê bira, Egîtê qurban. Demek rûreşî ye. Ev hanê kulfeta min e. Ev jî zarokên min in. Û dîsa bû qurînya wî xavîte ser dest û piyên birê. Te digot baxşandinê dixwaze. Dixwaze gunê xwe bide efûkirinê. Çi ku maye Elî Axa sar bû sekinî, dengê birê nedibîst. Bi tenê wî lezê wî dixwast wekî siyar bibiya û deqek çi ye li vê derê nema. Bîna wî teng bû, dinya bi ser wî de bû terebêjang û li heybetan li alîkî de xar bû. Cindî û qanat jî ji cihê xwe banzdan, hildan danîne ser derbaza nêzîk, ne xeberdana Egîd bû, ne jin û zarokên wî yên ecêb û şaşmayî, ne jî cindî û qanat. Şeva Sibîrê par vedida, edî erd hildiçinî. Heciyê Cindî.